Dem baş temaşevanên hêja û birêz, ez Edle Ehmed im zê gişta nûçeyan ji erkê ji we re pêşkêş bikim. Fermon destpêkê derçin ser nûçe. Hêzên YPG'ê endamekî Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya girtin. Li Hesekê bombeyek li pêş nanpêjê hat teqandin. DAIŞ destê xwe danî ser bajarê Sor li Dêra Zorê. Mûşekên taw yên Amerîkî gihiştin Artêşa Azad. Komîta Lêkolîna Navdewletî, wêneyên hatîn belavkirin di zindanên Sûriyê de rast in û çarrê hene ji bo sezakirina tawanbaran li Sûriyê. Ajansa Ragihandina Ferensî, rahênana Hizbullah û çûnetiya şerê wê li Sûriyê eşkere dike. Dubare silav û rêz temeşevanên hêja, doh di dema ku 14 endamên Kongreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, di nav wan de endamekî serkirdayetî heye, ji Herêma Kurdistanê vedigeriyan Rojavayê Kurdistanê, hêzên YPG'ên bi ser Partiya PYD'ê ve ew girtin. Şevê din pênc endamên keç ji wê grûpê berdan û endamên serkirdayetiya wê partiyê Hacî Kalo birin zindana bajarê Dêrikê û her heft endamên din jî îro vê sibê vegerandin Herêma Kurdistanê. Ev der ne dawet e, ne Laziqî ye û ne Tertos e. Ev e Qamişlo ye, paytexta kantona Cezîrê ye. Li sentera vî bajarî, li pêşiya navenda rewşenbîriya erebî ya li cada Quwetlî, duh û bi amadebûna parêzgarê Hisiça, Mihemed Zehalil Elî û berpirsên bilind yê Partiya Be'es yên li parêzgeha Hisiça xwenîşandan ji bo piştgîriya Esed û leşkerên wî bi serbestî û bê ku tu kes nîzîkê wan bibe hatin lidarxistin. Di wê rojê de û her di wê demê de 14 endamên Kongreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya piştî ku kongreyê xwe bi dawî kirin û ji Başûrê Kurdistanê di riya gundê Girbalat re yê bi ser bajarê Dêrikê ve vedigeriyan Rojavayê Kurdistanê. Hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve ew girtin û birin mexfera wî gundî. Di nava wan her 14 kesan de endamê Komîta Navendî yê wê partiyê Hacî Kalo û kurê têkoşer Behzad Dorsin, Pîran Dorsin û pênc endamên keç jî hebûn. Piştî girtina wan endaman, endamên Komîta Deverî ya wê partiyê Kamîran Hac Elî bi wan ve çû, lê hêzên YPG'ê ew jî girtin û piştî deh demjimêran ji lîkolînê, asayîşa PYD şevê din demjimêr dehê şevê her pênc keçên bi navên Rîma Remedan û Rif'a Mihemed Beşar û Ronak Usman û Cumana û Mihdekar Usman li ger Kamîran Hac Elî serbest berdan û endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Hacî Kalo birin zindana bajarê Dêrikê û her heft endamên din jî di zindana gundê Girbalat de hiştin. Keçekî ji wan girtiyan, nexwest navê wê bê eşkerekirin, ji arkê re got, Hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve ew pênc keç deh demjimêran di zindanekî piçûk de hiştin û du caran lîkolîn bi wan re kirin û îro berê vê sibê hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve her heft endamên ku di zindana gundê Girbalat de hiştîn anîn ser sînor û ew bi zorê û bi teqandina guleyan vegerandin Herêma Kurdistanê. Ji bo bernameya Ark, Sebah Reşîd. Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê û vê bûyerê Ebdulkerîm Xelîl endamê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji ser sînor bi me re ye. Dem baş kak Ebdulkerîm, destpêkê de dijmer bidê xuyakirin û çawa hatin girtin û çima? Dem baş ser çawa. Em hatin girtin wekû 14 endamên partî, endamên ku kiran derbasî Şilikiyê re jî em her de ba mexfera Girbalat. Piştî ku çentê me û giradê me seh kirin, em derbas bibin, em çiyarê siwar bîn, nav çûn ji wa re, telefûnê hev kirin. Pêşiya me sekinîn, got vê çiyarê vegerîn û va bisekinîne. Em hatin sekinandin saet yekê roj heta vê sibeh. Belê. Belê kak Ebdulkerîm yanî ji ber çi yek ji yek ji we çû zindana Dêrikê, ji ber çi heft ji we vegeriyan herêmê hin ji we li li Girbalat man yanî ev yek tê çi watê ji ber çi pkk wek em bêjin YPG ev bi vî karî rabûn biraya te? Rakirina me jev ji vêxistina ku şevê dî her yekem derekî ve birî. Pênc keçik berdan û Hacî Kal û Kamîranê Hacî Eliyê ku me me ve hatiye û birin Dêrikê. Belê. Û piştî Mamosta Siûd sekreterê partî bû Ereştexirî ji wa re got, Eva he nabê. Bersiva bersiva sekreterê dan got, Îcraatên me ne em ê xilas kirin em ê wa berdin tiştek tune. Belê. Bes piştî telefona. Mamosta Siûd, ev ev xorta ev xortên me birin Dêrikê, me dizanî ku wê wa bibin wê lê bisekinînin. Bes ev pirsa me çi bî ino keçik bimînin sekinî. Keçik berdan Hacî Kal û hiştin sekinandî. Belê. Kak Ebdulkerîm. Belê belê. Yanî ti bi xwe lîkolîn bi te re hat hat kirin yan na? Belê belê lîkolîn min re hat kirin, pirsa dihat kirin. Pirsa ji va endama dihat kirin ji ber çi ev xindeqa hatiye kolan. Yanî bi vî awayî lîkolîna wan bi we re bû? Ew ew ji me re gotin ku biryara kongirê we ye ku ev xindeq were kolan. Me got ev ne biryara kongirê me, biryara hikûmeta herême. Hikûmeta herêmê parastina hudûdê xwe dike, parastina miletê xwe dike. Bi çi awayî be ew biryara we ye ne biryara me ye. Belê. Û ji heqê we bi çi awayî parastina xwe bike. Belê. Yanî dema ku ji wer gotin vegerin Herêma Kurdistanê û li gor ku di nûçeyê de hatiye jî bi zorê û bi teqandina guleyan yanî we bersiva xwe neda. We negot. Me bersiva xwe da me got em Kurdê Rojava ne em ê vegerin Rojava. Kongirê me xilas em vegerin Rojava em li malê xwe vegerin. Û em navegerin Başûr. Em navegerin Kurdistana Herêma Kurdistanê. Belê. Piştî ku anîn ser hidûd û bi kadirê wî ve, bi selehê wî ve hat, me re hatin wê dê vî kotekî me derbas bikin. Me me nedixwest em derbas bibin. Illa em ê vegerine Sûriyê, vegerine Rojava, rabî gule teqand. Belê. Em me dît mesela teqandina gule, heger xortikê me birîndar be, heger xortikê me were kuştin wê problemek be ji me re. Belê. Yanî niha hûn jî li ser sînor in, hûn bi hêvî ne ku hûn car dî hûn vegerin Rojavayê Kurdistanê? Em bi hêvî ne ku em vegerin Rojavayê Kurdistanê. Ya vegere me Rojavayê Kurdistanê em ê vegerin. Bi çi awayî me em ê vegerin. Û rewş niha li wê derê çawa ye? Yanî dema ku hûn ji war dibê em ê car dî derbas bin Rojava ew çi bersiva we didin? Me ji we re got em ê car dî vegerin Rojava. Dey nekirin. Belê. Belê gelek spas ji bo Ebdulkerîm Xelîl endamê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji ser sînor bi me re bû gelek ti bimêne di xweşiyê de. Belê temeşevanên hêja eynî li ser vê bûyerê em diçin aliyê mamoste Nafe Beyro endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya me mihvandariya wî li stodya xwe kiriye di gelekî bi xêr bê mamoste. Spas. Belê wek niha me da xuyakirin di telefonê de û di nûçeyê de ku yanî 16 17 kes hatin girtin ji ser sînor ew jî hemû endamê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bûn. Ji aliyê PYD yanî ti vê yekê ti sedema wê vedigerê li çi? Yanî sê çar sedemên serekî hene ji ber ku eva bûyereyekê ye ti carî welê çênebûye kes û kar û miletê Rojavayê Kurdistanê bixwaze vegerê Kurdistana Sûriye û hin ji wan ji Kurdistanê derêxin nehêlin derbasî sînor bin. Eva divegerê sê çar sedemên serekî di nerîna me de. Yek jê dixwaze PYD bi diyar bike ino ew tenê hêza herî xurt a Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Rojava û çi biryara ku bistînê divê bibe serî û naçe çi kes bi wa re beşdar bê di wa biryara de. A di dowa jî dixwaze Ew feşela ku derbarî PYD'ê hat sebaret îlana îdara zatî di herêmên kurdî de li Kurdistana Rojava ew ê feşelê bixê stûyên hinek dîtir de. Vê feşelê bidê xuyanîkirin û hinek ecdnat ji derve hene dixwazin me faşil bikin. Yek dîtir jî dixwaze sebaret damezrandina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye û bidawîhatina kongirê wênakê dixwaze berê îlamê biguherê û nehêlê ev partiya hinakê Bi rengekî ku tê xwestin nisbetî Kurdistana Rojava ku sada xwe bistînê an ku milet guhdarî wê nake bike û ev ev partiya henakê bibe bûyereke îtiyadî û ne çi bûyerek ku li mezin e ku partiyek vê ew henakê kar di Rojavayê Kurdistanê de bike. Û tiştê serekî, sedema serekî di nerîna min de girtina wa ji dergehê sê malka re dixwazin berê ragihandinê jî bidin alîkî ji ber ku. Careyekî ye bi rengekî fermî dergehê Sêmalka digirin û miqabilî wê dergehê Tirkoçer vedikin. Eva tiştekî gelekî gelkî di nerîna me de ne baş e ji ber ku dergehê Sêmalka ji roja dest pê kirî şoreşa Sûrî de bi roleke gelekî gelekî girîng nisbetî Kurdistana Rojava û alîkariya ku bi ware bûyî di aliyê halatê însanî de, nexweşiyê ku ji Rojava û têkiliya ku niqebîna Kurdistana Rojava û Herêma Kurdistanê de. Belê dema ku niha lîkolîn bi wan re hatî kirin wek ku niha me li ser hêla telefûnê mêvanê xwe jî me wergirtibû. Yanî ji wan re dane xuyakirin û kongrê we biryarek ji biryarê wê kolandina va çepera ye. Yanî baş e PYD ji aliyê xwe nizanê ku kolana çepera ne ji Partiyê Rojava tê kirin. Ew yanî biryarek herêmî ye. Weke ku me got, weke te kerem kirî biryarek herêmî ye ne herêmî ye tenê girêdayî ye bi hikûmeta federal li Bexdad e. Eva ne ji îro ji eva demeke dirêj e biryar hat standin ku xendeqek an cîkê ev çeper were kolan bi dirêjbûna nêzîkî 605 kîlometre navbera Sûnêrê Iraqê û dewleta Sûriyê bi giştî de ji ber ku Sûriye bûye menbeak ji îrhabê re û naxwazin ev nexweşiya di hundirê Sûrî de were bi aliyê Iraqê ve. Tenê 17 kîlometre hene nisbetî Herêma Kurdistanê ê ku gurê dê Başûrê Kurdistanê bi Kurdistana Rojava ve. Eve jî biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, ne biryara layenek yan hizbeke siyasî bi tena xwe ye di hundirê Kurdistanê de. Ew ê biryarê PYD dixwaze bixe stûyê Hizbê Demokratî Kurdistanî Iraq de û nexasma cenabê Serok Barzanî ku wî biryar daye ku vê xendeqa hinakê bikulê. Eger em bizanin ev xendeqa hinakê li gelek sedemê hene wer eve biryarek serbixwe ye nisbetê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ew ew dixwaze miletê xwe, dewleta xwe, Herêmê Kurdistanê bibe biparêzê ji meselê tehrîba eger ê sîlah bê, heger ciya kesayetiyê bê, heger tiştê nedurist bê û ev biryarek bi we ve girêdaye ji alîkê ve. Ji alî dî ve ev xendeqe kengî bixwazin wextê ku esbabê wênakê werin çareserkirdin dîsa tê redmandin û her wiha mumerrat hene di hundirê vê xendeqa hinakê de. Ji bilî vê yekê hemû jî Xendeqek wekû vê xendeqa ku tê kolan dorpêç kiriye Hewlêr bi xwe yanî paytexta Herêma Kurdistanê deqena emeliyatê îrhabî û kesên nexêrxwazê Kurdistanê nekevin hundirê Kurdistanê de û xêrabiyê nekin û vê emn û aramiya ku di hundirê Kurdistanê de pêş ve diçe derbarê wê nake bisekinin û heta Hikûmeta Herêma Kurdistanê berî demekê xwest ji Hikûmeta Federal Bexdad û xendeqek bîrangeha dewrê Kerkûkê jî were kolan deqena hedek ji vê emeliyatê îrhabî û emeliyatê teqandinê ku di hundirê Kerkûkê de çêdibin lê heta vê gavê jî hê Muwafeqeya hikûmeta merkezî nehatiye. Belê, her mijara me girtina van endama ye. Yanî dema ku ev endam hatî girtin, eynî roja ku seredana Qamişlo, parêzgarê Hisiça, herwiha yanî berpirsê bilind ji Partiya Be'es kiribûn. Yanî baş e Partiya PYD ti astengî li ber van kesan, herwiha em dizanin ku ew kesê dijmin in ji Kurda re çênekiribû. Lê yanî astengiya ji hevalê xwe û birayê xwe yê Kurd re çêdikin. Yanî vêna ti tênê çi watê? Yanî em vê dizanin, yanî rêkeftin ne diyar, elaqatin em dizanin navbera PYD wekû quwetek li ser erdê û neqebîna rejîma Beşar de heye. Lê mixabin yanî em dizanin destpêka şoreşa Sûrî şorişê erebî bi giştî de dewlet dewletên dinyayê hemî bi giştî bûne di mihwer. Hinek mihwerek jê rejîma Beşar, Malikî, Îran, Rûsya, Sîn. Baş e çima heşkere PYD nabêje wela em dijî hundirê vî mihwerê henakê de ne û em hingî me cihê razîbûn nisbetî me em bizanibin ino heger rast e rêkeftin îtîfaqîyatin hene tiştên bi dest ve yanî îtîfaqin hene reqebîna PYD reqebîna rejîmê de muqabilê tiştekî nivîsandî baş e hê Beşar Esed serokê Sûriye ye berlemanê Sûrî hê heye tê îlana îdara zatî li menatiqê kurdî dike ji bo çi Beşar Esed nabêje wela ev menatiq kurdî ne yanî îtîrafek destûrî bi mafê gelê kurd Kurdistana Rojava nabe tenê wela hema gotineke Ne ser pelaya jî bi dev e. Eva di pêşerojê de Kurd wê kevne astankiyek gelek mezin de. Ji alîkî ve heger rejêm ser bikeve wê car dîtir wa deverê ku bi dest Kurda ve eynî wê ji wan nakê bistînê û ji alî dî ve jî heger rejêm were rûxandin û opozisyona Sûrî di rejêmeke pak hate destebû desthilatdar li Sûriyê ew rejim ew rejîma ku were wê bêje bê win wekû PYD win wekû kesê alîkar bin bi rejîmê re rejîma Beşar re ew tişta da car dî em ê vê dê Kurd bi xesaretek gelek gelek mezin nisbetî vê şoreşa hinekê bisekine. Belê. Bibore ez ê axaftinê te bibirim ez ê herim aliyê mamoste Fuad Deelîko siyasetmedar ji Tirkî merê dem baş kak Fuad. Dem baş serçave. Belê wek niha yanî pirsê me em ê car dî dubare bikin. Yanî do seredana parêzgarê Hesiça her wiha berpirsên bilind Partiya Be'es de seredana bajarê Qamişlo kirin û ti astengî ji aliyê PYD'ê ve ji war çênebûn. Lê em dibînin dema ku endamê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya dixwazin vegerin cihê xwe Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Partiya PYD'ê astengî ji war re çêdibin. Yanî biraya te û xwendina te ji vê yekê re çi ye? Bi rastî yanî xwendina me ez dînim yanî PYDê çi dixwaze yanî PYDê gelek xwe şaş dike siyasîyen yanî û û mixabin heya îro di şaşiyê xwe de dimeşo û lêvegerekê jî ji xwe re çênake yanî xwe xist problemekê wertakê û kanton çêkir û 66 wezîr çêkir û sê reîs wizera çêkirin. Û tiştek di destê wan tune ne bes wezîr tên Qamişlo heta anha nikarin xortekî biparêzin ji rejîmê ji warê muxaberata yanî fe ew ê rabin bes karibin bêjin ême wezîrê me ji bo kurda tenê yî bi rastî ev tiştekî xerab e tiştekî cografî li cem wan tune tiştekî kurdî yanî tune yî di vê proja wan de heta goxta çûn Şamê û bi Heyet Tensîq re guftûgo kirin ku em nema jîro pê ve dibêjin Rojavayî Kurdistanî. Em ê bêjin Bakur û Baş û Bareşê Sûriyê. Yanî siyasetek gelekî çewt derin û ne li xwe vedigerin û ne ew ê wezîr jî bên û ew ê reîs wizera jî bê û serokkomar jî bê û kesek jî nikare deyn bike yanî. Heta ana ew dibin siya rejîmê di şiyana xwe dikin. Fe em nizanin ew ê sibê Divê em qanûna partiyayê jî derxin. Tê qanûna partiya derx û qanûna rejîmê a partiyayê. Teyib, tê li ser min pêk bîne lê tê li ser Perwîn Brahîm jî pêk bîne ew ya ji rejîmê destûra xwe yî partiyê stendî. Yanî ew bi xwe nema zane wê çav kir. Tu ne welatekî serbixwe yî. Tu tiştek nexistî destê xwe. Bes tê karib bêjî wela di navbêna Kurdistanê de xindeqek ava dibe. Baş e xeyo tu tu esla tu nabêjî Kurdistan e heya tu bêjî xindeq ava dibe yanî. Te tiştekî wilo te negotiye. A din sînor vekiriye bi te re. Belê. Nehatî girtin. Wexta ke ew xwe diparêzin, sînorê xwe diparêzin ji kesê tundiraw, ji kesê diz û ji kesê qaçaxçî û ji kesê hîroniyê, divê tu alîkar bi bi wan re. Tu alîkar bi tu li wê qomkê, li wê bingeha ke hatî avakirin piçekî lê miqate be. Ne tu bibi bargiranî jê re. Derî ji te re vekiriye emma te tu dixwazî. Dinya giş wek siyaseta te meşê tu xwe gelekî şaş dikê û tu siyasiyên jî şaş ana şiyasiyên rast ba ya mê giş çûbana cem wan. Siyaseta wan çewt derket a Encûmena Niştimanî Kurdî ew bi ser ket. Têkeliyê dewlî çêbûn, baweriyek ji muarada Sûrî pê hat. Ewan tiştek çênebû, ne rejîmê baweriyek da wan, ne îtîrafek da wan, ne karîbû deriyek vekirana te milet bi xwe re pêçayî û te xistiyê. Dorpêçek te lê çêkiriyê û tu hema berê xwe te dayî Kurda xelkê gişê bazê taliyê tê bibîn tu tenê ma. Belê. Ev çi çêdibe? Ev siyaseta dîna ava dibe. Rê li ber wê tune yî dibe lê vegerekê ji xwe re çêke. Were têkev hundirê encûmenê heya gem karibin wê biparêzin. Belê. Yanî ew şaş çûne. Yanî kak Fuad. Belê wek niha em bêjin PYD yanî heger yanî karê pê re dibê li Rojavayê Kurdistanê hemû karê wê şaş e. Baş e wek niha te anî ziman û Encûmena Niştîmaniya Kurdî bi ser ketiye. Yanî hember va şaştiyê PYD encûmen bi çi bi ser ketiye? Bi siyasiyên bi ser ketiye. Heger encûmenê bi nefsa nerîna siyasî bineriya li wan niha niha xwîn rijandiba. Bi siyasiyên em dijê şerê birakujiyê ne, em dijî ge em nakokiya nav hevdû çêkin lê Encûmena Niştimanî Kurdî deriyê dewlî vekirin. Encûmena Niştimanî Kurdî hazir bû di bin siya Umem Mitehîda de Mu'temerê Cinêv Encûmena Niştimanî Kurdî nehdeh xal di warê Kurdî de bi Îtîlafê re imze kirine. Ka wan bi kê re çi imze kiriye? Tiştek tune yê. Tiştek tune sibê rejîm bi ser keve ji wan bê oxira we a xêrê bi saeta we xweş em em spasiya we dikin. Wekî di tu tiştekî qanûnî tune. Min berê jî got Kak Fuad, eger ev ne tiştekî qanûnî carayekê ji ku. rejîmê stendibana ser çava me yê gotiba ev gavek baş ê. Belê Kak Fuad, yanî ev ne carayekê ku PYD bi va kara ra dibê. Yanî wek em dizanin ku rojek a yek na carna her roj karê wilo derbarê birayê xwe yê Kurd dike. Baş e yanî ji ber çi encûmen partiya nû hatî avakirin? Yanî heger bi aliyê siyasî bi ser ketibê ji ber çi biriya diyalogê yanî bi qenaet karibê PYD qenaet bike ku va kara rawestênê? Temam ana encûmen sê rode ew ê konge civata ku yî fire heye û ez bêm belkî partiya nuh jî di daxuyaniya xwe digo em ê diyalogê bikin û em giş bi diyalogê re ne û tu rê tune ji xeyrî diyalog. Bûnê pêr tune û dibê vegere hêlîna kurdî, divê hêlîna kurdî ew açîk e. Lê li cem milet de ez karê kurda dikim û li cem xelkê vê tişkî vê kantonê kurdîtiyê bi hevdû tune yê, bi rastî ev du siyaset nameşê. Û wexta jî îro ew encûmen bi dengekî bin, wê deriyê Kurdistanê jî vebe, wê deriyê Tirkî jî aborî vebe, miletê me yê vegerê. Yanî divê hinekî lê vegerekê çêkin, bi şûn diketin, feşilîn me re karê bêje. Yanî ew ema deriyê danûstendinê encûmen jêr vekiriyê û em em xwezî ana têkevin beşek ji encûmenê û têk bibin beşek ji îtîlafê ku em karibin dewlî em pirsgirêka Kurdî bi ser xin. Anha hêzê dewlî ji me re dibêjin, wê îtîlafê jî dibêjin in hûn ne yek in, hinekî din wan hene li wê deraya erd girtine û dijê şoreşa Sûrî ne û gotin motinê wilo dibêjin. Lê wexta îro dengê me yek baya û bi yek mewqif me kiriba ew ê rewşa miletê Kurd ne wilo ba. Ew ê sê ribê milet anha vegere ciyê xwe. Lê alem bi tirsê û dorpêçkirineke aborî heye, birçîbûnek heye. Heta heta tiştê me yî miletê me ji xwe tê kar dike û diçîne jî nikare derxe derve. Wilo dimîne xera dibe, xwe rê li ber wî namîne xwe di alîkî yanî. Belê yanî kongrê wey bê. Servan ser bisekine û em dan û stendinek cidî bikin, em divê siyasî em bigihên hevdû. Kem siyasî em negihên hevdû bêfêde ye eyî dan û stendin. Belê yanî kongrê wey bê lidarxistin û nê va melefa ji tê de gengeşe bikin. Mesela penaberiyê, birçîbûna xelkê. Bêguman, bêguman bes tiştek heye yanî em encûmen bi tena xwe em nikarin bikin ji ber hinek li ser erdê ne nahêlin doyî xortê gi çûne kongir vegeriyane ew li ser hidûd vegerandine dîsa Kurdistanê yek tê mala xwe yek tê mala xwe gelo ana kurdekî Iraqî gehere sînor ew ê herêm wî vegerîne na ev kurdê Sûrî ne ji Iraqê tên tên mala xwe tu çi dozê li wan dike exî partiyekê de ne ne wek nerîna te dinerin tu dibê her veger wê de wer wê de çi bike mala wî li vir ê ev siyaseta çewt gerek dev jê berde her bêtir kînê çêdike her bêtir rê li ber me digirij danûstendinê divê danûstendinek cidî bibû lê vegerek ji wan re em siyasiyên bigihên hevdû problem bişewê. Çareser bibin. Belê yanî kak Fuad heger on bi xwe yanî encûmen her wiha ev partiya nuh yanî bi tevahiya encûmenê aliyê din ên partiya on bi xwe û nikaribin diyalogê bi PYD re bikin yanî tu wek siyasetmedar yanî pêşinyara te kî ye ev aliyê ku karibê rê li pêşiya diyaloga her du partiya vekê ji bo danûstandin û gengeşe û ev karê bi vî rengî werin rawestandin. Ez di diyaloga her du partiyan re min du encûmen hene. Her du encûmen divê diyalogê bikin. Yanî rast e encûmena Rojavayê Kurdistanê biryar di destê PYD'ê de ye eva ya rast e lê lê Encûmena Niştimanî Kurdî biryar ne destê partiya nû de ye. Hûn zanin Encûmena Niştimanî Kurdî ji gelek partiya ye, ji xorta ye, ji kesê serbixwe ye. Partiyek bi tenê Di hundir encûmenê de her danûstendinê bike ev bi xwe jî şaşiyek e û wexta wilo bike ew ê xwe gelekî şaş bike û wê tu giraniya wê jî tune be. Belê gelek spas. Divê wek encûmen danûstendinê bikin. Gelek spas Siyasmedar Fuad Elî ku ji Tirkiyê tu me re bûyî gelek spasiya beşdariya te dikim. Belê mamosta Nafa em dîsa vedigerin aliyê te. Yanî niha te jî te guhdarî axaftinê mamoste kir. Yanî em ê li ser vê pirsê rawestin ji ber çi Hacî Kalo niha li cem wa girtî me ye. Yanî li gor PYD dibêje ew kar û barê yasayî ne yanî dimeşin ta ku kesê bixwazî derbasê herêmê bê. Yanî ew li gorî kesayeta kar û barê wa cuda ne ji hev dû. Tu vê yekê çawa dibînî? Yanî kesayetiya kak Hacî Wekû endamê Lijna Merkezî bi tenê bi di vê grûpê de, ji ber lo belkî bi pirsiyayê yekê bû nisbetî grûpê û daxilbûna we hundirê Kurdistana Rojava û dixwazin wekû lêkolînê pê re çi bikin seba çûnê û tiştê ku di hundirê kongir de çûbûye û biryarê ku hatin sitandin û ka we çi proje heye li Kurdistana Rojava bi şûn de û bo çi win win derbarî kolandina vê xendeqê win bi tundî bi alîkarî me nakin û nasekinin. Dijim belkî sedema esasî girtina Kak Hacî ev e jî. Lê bes xweş tiştekî din jî bêjim sebaret kolandina xendeqê û êrîşa ku li ser Partî Demokratîk Kurdistanê di nerîna min de ne tenê PYD di vê di vê di vê lêstokê de alîn dîtir hene. Eva pîlaneke herêmî ye di nerîna min de. Wekû wekû Malikî, wekû Îran, wekû partiyên hundirê Kurdistanê de bi taybetî ku hene di vê demê de dema hilbijartina berlemanê Iraqî ye. Û hilbijartinên parêzgehên Kurdistanê dixwazin rola Demokratî Kurdistanê Iraq hinekî qels bikin deqena. Karibin xurttir bin jê an ku ew rola ku berî Demokratê Kurdistanê di hundirê Herêma Kurdistanê dilîst bi tundayî ev miletê ku pê ve girêdayî hinekî bidine xuyakirin û eva dijbêratiyê dike nisbetî Kurdistana Rojava û dixwaze perçebûnê neqewîna her du beşên Kurdistanê de bike û vê awaya ne. Yanî biryar ne tenê ji aliyê rejîma Beşar e an jî kê PYD ye, rejîm ê beşdar tê de hinek aliyên Kurdistanî li hundirê Herêma Kurdistanê hene tevlî hikûmeta Malikî û Îranê. Belê, yanî tu dibê ji bilî parçekirina Kurdistanê, Kurdistana mezin, yanî heger PYD vê yekê bikê behana, PYD ji çi ditirse? Yanî li gor niha di vê dema dawî de em temaşe dikin gelekî, yanî bûye wek çîrokekê li ser zimana mesela kolandina çeperan. Yanî tirsa wê ji va kolana va çeperan bi çi ye birayê te? Min da xuyanê kirin, yanî tirs ne ji kolandina vê çepera ku neqewîna Yanî kolandina çeperê tiştekî gelekî yesan e ku di pêşerojê de miho ridim bike yanî ridima wê nake gelek rehettir e ji kolana wê nake. Ev çepera ku tê kolan wekû min da xuyanîkirin hinek mumerat hundirê wê nake de ne. Çi kes ku were bes di bin kontrolê de bin yanî ne ji ne ji çeper ne ji çeperê ji xendeqê ditirsin wekû avakirina wê. Ditirsin wekû min got wekû min got da xuyanîkirin feşela ku derbarî we hat rastî wê hatin nisbetî Îdara zatî û menatiq kantonê ku di Kurdistana Rojava de ava kirin ne nikarîn her tiştê ku digotin bibin serî yanî wekû mesela ewlehî, mesela aborî nikarîn miletê Kurdistana Rojava bihêlin penaber bibe, meseleyê xedemî, meseleyê kehreba eva nikarî hemû ji milet re bêlin. Dixwazin bi rengekî bi va renga bidine xuyanîkirin û hinek hene dibin seba feşela me wekû îdara zatî ye. Ev bû sebeba serekî ne eno kolana xendeqê yanî. Belê. Û niha hûn çi dikin derbarê Hecî Kalo û hevalê wan? Wellahî me têkilî hene bi rastî bi hin ji hevalên YPD re dira telefona re û weke ku agahiyê talî gihana me ji dêrike înşallah weke ku gotin bi rastî ne hemû gotinê wan e ke cîbicî jî dibin bes gereke di îrojê de di taliya rojê de kak Hacî azad bibe. Belê. Yanî derbarê vî karî her wiha gelek karên din. Yanî wek niha mamoste Fuad jî ser hêla telefonê anî ziman ku hûn ê kongirekî nû hûn ê li dar xin, hûn ê guftugo bikin. Ev kesê di kongir de hezir bibin. Yanî wê kesê Encûmena Niştîmaniya Kurdî tenê bin yan bi hewbeşî di nav hûn û Encûmena Geliya Rojavayê Kurdistanê wê çawa bê? Kongirê ku were girdan kongirê Encûmena Niştîmanî a Kurdî ye ê taybet e. Yanî aliyên siyasî, partiya nû, Ehzabên ku li Rojavayê Kurdistanê ji bilî PYD'ê hemû kar dikin, hemû beşdar in. Berê endam in di Encûmena Niştîmanî ya Kurdî de tevlî rêzên xorta û kesên serbixwe. Lê ev kongre wê biryar nabistene. Ji wan biryarê ku werin standin gorî ku agadariyê me eno mesela diyalogê navbera her du encûmena de, Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ya ku kongreyê we ya di va rojên bê de û Encûmena Rojavayê Kurdistanê sebaret rêkeftina Hewlêrê AEK. Yanî car dîtin em vejînin. Ewa ku bi serperiştiya Serok Barzanî hatî. Yanî danûstandin car diçê bê ser esasê wê îtîfaqiya ku li Hewlêrê û di bin çavdêriya Serokatiya Herêma Kurdistanê de hatî. Ango em her du alî yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî û Encûmenê Rojavayê Kurdistanê car ditir bi hevdû re hewldanê bikin û kar birêve. Yanî deverên Kurdistana Rojava aliyek bi tenê nikarê birêve bibe. Em hewce ne hemû mil bidine milê hevdu heta ku em karibin feydekekê ji vê firsa tarîxî nisbetî miletê miletê Kurdistana Rojava bikin. Naçê bi çi rengî ma bê ku terefek bi tena xwe karibe serkêşiyê bike yan rêveberiyekê di vê deman de yan. Û hûn wek partiya nuh hatî avakirin. Yanî bi taybet derbarê va penabere yanî hûn wek dizanin ku niha rewşek zehmet de dijîn di va kampa de. Yanî ew jî we ji xwe nekiriye wek projekê ku hûn di zûtirîn dem de hûn li ser bisekinin. Ji piştî xilasbûna kongir kongreyê dawî mektebek hat teşkîlin ew jî mekteba hate naskirin ev mekteba Muhecirîn û Îxasê di hundirê Kurdistanê de û li Kurdistana Rojava de. Eva wê bi xurtî li ser rewşa penaberên ku li Herêma Kurdistanê dijin li hemî kampa wekû dîrasekê ser wa çê bikin wê alîkar min were. Ji bilî ino di li vegerandinê me projeyek heye nisbetî vê mektebê, Mekteba Îxasa û Muhecirîn ku em hewldanê bikin ew kesê ku dixwazin ji nû re penaber bin li derveyê Kurdistanê bikin alîkariyek aborî bi wa re werê kirin deqena ew jî derbidin nebin. Yanî em karibin miletê xwe ê ku di hundirê Kurdistana Rojava de heta hedekî em bikaribin wa biparêzin di aliyê aborî de eleqas di aliyê di rewşa iqtîsadî de di tewfîra mustelzemate de. Di vî alî de divê Encûmena Rojavayê Kurdistanê bi me re alîkar bin di vê mesele de. Em eşkere dibêjin heta ku em karibin tiştê ku em dixwazin em bigihêjinê de. Hûn ê heta çi radeyê hûn ê karibin rê di navbera her du encûmena de vekin ji bo danûstandinê? Yanî wek niha em dizanin heger projena we hebin hûn xwe nêzîkî PYD'ê bikin, her wiha ew jî ji aliyê xwe ve xwe dûr dikin. Yanî hûn ê çawa bikin? Yanî yanî li gor niha ca. nijada Kurdî her wiha siyasetmedar kesê çavdêrê vê yekê dibêjin ku nabê nabê yanî hûn bêjin wela em xwe nêzîkî wa dikin her wiha ew dûr dikevin yanî ev na ne çareserî ye hûn ê çi çareseriyek xurt ji bo vê yekê bibînin. Tiştê bi berketî nisbetî netacê vî mu'temerê me talî ku sekreterê partî ji hundirê roj Kurdistana Rojava ya Mamosta Siûd li Qamişlo dijî her wiha berpirsê mekteba siyasî, îdareyê mekteb siyasî her du jî li Qamişlo ne û di nerîna me de kak Siûd wê bikaribe rêkekê vekê yê diyalogê neqebîna me wekû Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya, Encûmena Rojavayê Kurdistanê yan jî kê PYD. Em ew bawerî heye, me ew hêvî hene ku înşallah em karibin ji ber ku di beyana me ya xîtamî ya muhtemel jî hate xuyakirin me Tiştekî sereke, rêkek sereke yan hedefek me ya esasî ku em rêya diyalogê navbera xwe û wa de vekin bi çi awayî me bê yanî ji ev ji alîkî ve me wekû partî û Encûmena Rojava her wiha ji alîkî ve xurtbûna û xurtkirina rola Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û ew jî di aliyê diyalogê ve ku karibe pêwendiyê û vegerînê nisbetî Encûmena Rojavayê Kurdistanê û vejînkirina Rêkeftina Hewlêrê ya ku li Kurdistanê bi çavdêriya Serok Barzanî hatiye îmzekirin. Belê û ji aliyê partiya nuh ve yanî wê projeyê wek hingî bên cîbicîkirin li Rojavayê Kurdistanê? Eva hefteyeke kongreyê me bi dawî hat. Bi rastî di vê hefteyê de jî me karî wekû li ser nivîsandinê mesela erdhê tiştek tetbîq nekiriya. Bes em bibîne di nêzîktir roj de bes nêzîktirîn roj de bes em daxilî Kurdistana Rojava bikin. Me yê bernamecek heye sebaret avakirina nêzîkî 14 mektebên sereka ku her yekê gorî pisporiya xwe yê serkêşiya wê dike serkirdeyên partî ne û dest bi kar bikin bi rengekî emelî li ser axê. Em tiştekî îstîbaq nakin. Înşallah bes em daxilî Kurdistanê bin ev proje em ê hişkere bidin xuyanî kirin. Belê yan derbarê kêşa Efrînê yanî ew hinek wek em bêjin problemên biçûk çêbûbûn yanî ew gazinê hatî kirin we derbarê vê yekê we çi kiriye? Rastî ev em qena hemî her kes bizanbe yanî ragihandinê jî û îlamê jî taybetiyek dabe meselan ew heqîqet jî em jî belkî şaş çûn heta radeyekî nisbetî kesên ku hatin hilbijartinê li herêma Efrînê. Efrîn devereke gelekî gelekî mezin e û geleke mumesîlînê wê nake. Eger hindamê ne di hundirê sekredayatê partiyê gorî hejmara wê û ehemiyeta wê nisbetî Kurdistana Rojava bene. Lê di vî kongrî de kongerekî yekîtiyê bû. Em di mişkilê esasî aloziyên mezin pêşiya me hebûn. Yek jê divî bû serkirdayetiya partî ji her çar partiyên damezre be. Yanî çar hizb hene ev partiya çê dikin divê her çar hizba di hundirê serkirdayetiyê de hebin. Eva me dikarî di rêya kutla damin de çareserkiyekê bidinê de. A dîtir jî me wekû partiyan û heta wan partiyê kevin me nîzama daîrê întîxabî nîne. Yanî ne herêmek bi tenê serkirdeyê xwe dihilbijêrê. Mu'temerek seranserî Kurdistana Rojava hemî hindamlev dikin hevdu û wa dihilbijêrin. Yanî ez te dibêjim wekû ez devera Dêrikê ez dibêjim belkî rêxistin ji ya Dêrikê nisbetî ya partî meztir nîne. Hetanî berî vî mu'temerê jî Me wekû meselê xwe di qiyada partiyê de nebûn. Yanî êk bû an carê yek jî yek jî nebû. Me ti care negotê ji bo çi meselan her kes yanî hevalên Dêrikê dikarin serkêşiyê bikin yan serweriyê bikin li hundirê Efrînê, kesên li Efrînê de jî karin werin. Tevlî vê yekê jî me endamên serkirde di hundirê Efrînê de sê kes hene. Yanî mamoste Mistefa Mamo endamê mekteb siyasî mesela ji Babê nêzîkî Efrîn e. Di endamên diyê lijna merkezî di hundirê Efrînê de ne. Tevlî vê jî ew hevalê me yê ku li wê derê wekû dilek dilgirtinekê çêbû, îhsas bi xumnekê çêbû. Wekû biryara Mekteb Siyasî ya Partî û Lijna Merkezî ya Partî ku di nêzîktirîn roj de ew kesa wê werin dîtin wê çareserkirdinek ji wê aloziya were were dîtin yani. Belê gelek spas mamosta Nafe Beyro endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye gelek spasiya amadebûna te li stodyo dikim. Spas ji we re jî. Li taxa Salihiyê ya parêzgeha Hisiça bombeyek li pêş nanpêjê ya bi navê Dijle hat teqandin. Di encam de zarokekê jiyana xwe ji dest da. Li gorî zanyariyên nûçegihanê ARK li bajarê Hesekê ku doh derdora saet yazdehê êvarî kesekî nenas bombeyek avêt pêşiya nanxaneya bi navê Dijla li taxa Salihiyê ya ku piraniya nişteciyên wê Kurd in û di encama wê yekê de zarokek bi navê Mihemed Hesen ku temenê wî sê sal ye jiyana xwe ji dest daye û şeş kesê din jî birîndar bûne ji bilî ku ziyanek madî mezin gihiştiye avahiya nanxanê û malên derdora wê. Û li gor zanyariyên nûçegihanê Arkê ku birîna yek ji birîndaran gelekî giran e û pêwîstiya wî bi xwîna ji cûra O selbî heye. Ji ber ku ev cûra xwînê li nexweşxaneya Hesiça peyda nabe ji ber ku ew xwîn kêm e. Tê zanîn ku ev teqîna. Pêncemîn e di nav du mehan de ku li taxên Kurdan li bajarê Hesiça tê encamdan. Hêzên YPG'ên bi ser Partiya PYD ve doh deh girtiyên Ereb ku di şerê bajarokê Til Birak li başûrî bajarê Qamişlo de hatibûn girtin bi serbestî hatin berdan. Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê îro di daxuyaniyekê de ragihandiya ku hêzên YPG'ê deh girtiyên ji bajarokê Til Birakê ku li gundê Girbawî li başûrî Rojavayê Qamişlo girtî bûn azad kirin. Di daxuyaniyê de hatiya ku ew deh kes ku ev e nêzîkî du mehan e di zindanên YPG'ê de ne û derketin ku destê wan di kuştina sivîlan de tune ye wekû hêzên YPG'ê anîn ziman. Her wiha li gor heman daxuyaniyê ku YPG'ê ji Til Birak û gundên derdora wê nêzîkî 100 kesên ereb girtibûn lê piraniya wan hatin berdan. Hêja ye em li bîr bînin ku doh jî hêzên YPG'ê 14 endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser sînor girtine. Îro hemû Êzîdiyên cîhanê bi roja Cejna Çarşema Sor ku tê naskirin, bi sersala Êzîdiyan pîroz dibin û di vê meha Nîsanê de kesên Êzîdî jinê nayînin û zeviyan her wiha nakolin ji ber ku ev meh wek mehek pîroz li cem wan tê naskirin. Rêwresmên roja sersalê yan bi roja Çarşema Sor ya ku tê naskirin, tê vejandin li hemû deverên ku Êzîdî lê dijîn û bi taybetî li Pirsgeha Laleş ya pîroz. Û ev roj wekî rojek cejnî û bênvedanê li Herêma Kurdistanê jî bi şêweyekî fermî tê naskirin û em bi vî navî hemû kar bi navê hemû karmendên ARK vê rojê li gelê Êzîdî li hemû tevahiya cîhanê pîroz dikin. Belê temaşevanên hêja li ser cejna Êzîdiyan ya ku tê naskirin bi Çarşema Sor, siyasetmedar Cengîz Xan ji Almanya me rê. Dem baş kak Cengîz. Kak Cengîz dem baş, cejna we pîroz bê. Belê kak Cengîz, cejna we pîroz bê. Yanî heger tu hinekî em derfetê mê bidine te ku tu ji me re li ser vê cejnê tu biaxivê. Yanî navê Çarşema Sor ji çi hatiye? Tê çi watê? Kak Cengîz, Belê temeşevanên hêja diyar e telefona me bi Kak Cengîz re hatiye birîn. Em ê car dî hewl bidin lê vegerin. Belê di heftiya bê de wê li Sûriyê demê hilbijartinên serokatiyê ji aliyê Encûmena Gel ve bê destnîşankirin. Rojnameya El Weten ya Sûrî li ser zarê hin çavkaniyên di Encûmena Gel ya Sûrî de belav kiriye ku di heftiya bê de wê demê fermî yê hilbijartinên serokatiya Sûriyê ji aliyê Serokê Encûmena Gel ya Sûriyê Mihemed Cîhad Leham bê ragihandin. Her wiha li gor rojnameya El Weten, Encûmena Gel di biryara xwe ya vê carê de hemû yasa û bendên girêdayî bi hilbijartinan ragihandiye wekû yasaya ku divê kesê ji bo posta serokatiyê kandîd bike pêwîst e herî kêm bi berdewamiya deh salan li Sûriyê maba, neştecî. Her wiha nabê tu kesên dijber yê ku li derveyê Sûriyê dimînin xwe ji bo posta serokatiyê kandîd bikin. Jêderên di opozisyona Sûrî de eşkere kirin ku rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ karin destê xwe deynin ser bajarê Sor li parêzgeha Dêrazorê. Piştî şer û pevçûnên tund li gel Artêşa Azad, ji bilî ku topbarankirina rejîmê bi şêweyekî giran li li ser wan tê kirin. Belê her bi şêweyekî tund berdewam bûn bi topbarankirinê li taxên azadkirî li bajarê Dêrazorê li gel derketina şer û pevçûnên tund di navbera DAIŞ û Artêşa Azad de. Ji aliyekî din ve Desteya Giştî ya Şoreşa Sûriyê eşkere kir ku rejîma Esed berdewam e bi topbarankirina xwe li ser taxên dorpêçkirî li bajarê Himsê bi mûşekên giran. Ji bilî derketina şer û pevçûnan li deverên cuda li Sûriyê. Belê temeşevanên hêja em ê vegerin cejna birayê xwe yê Îzîdî, cejna Çarşema Sor. Em ê bizanin ji aliyê Kak Cengîz Xan, siyasetmedar ji Elmanya. Dem baş Kak Cengîz, cejna we pîroz bê destpêkê de tu ji me re hinekî li ser vê cejnê biaxivê tê çi watê ji çi hatiye? Baş e, gelek spas cejna we hemû pîroz bê. Spas ka hûn vê nirxî didinê. Cejna serê salê ev cejna li gorî zanebûna me ebê bi kêmanî 5200 sal heza 5700 sal emrê wê hebê belkî kemtir bê jî ji wê. Ev cejna cejna serê salê ye wata ew cejna ye ku sarî û serma û nexweşî û tarî ber bi nemanê ve biçê belkû xweşî û geşî bihar û rengê ciwan ber bi ber meriv ve tên yanî bo dahatû ve tên. Belê. A cejna serê salê li gorî hesabê Êzîdiya sersal noke dest pê dike. Ez bawer im ferq yanî cudabûn nava Newroz û serê salê de pêwendî bi meseleya Yûlyanîş û Gregoryanîş Zeitrechnung yanî ku kalenderê Yûlyanîş û kalenderê Gregoryanîş hevû di cuda kirine. Li gorî zanebûna Êzîdiyê yan jî kevnariya zanebûna wan niha sersal dest pê dike, niha bihar dest pê dike. Di kalenderê taze de bêguman di destpêk di bîstê Adarê de bo 21ê Adarê dest pê dike. Lê ez bixwarim ev her du cejn bi hev û du ve girêdayîne ke roj kintirîn roj xelas dibe, dest bi bi rojê dirêj dibe, her wiha jî bihar dest pê dike û bihar dest pê dike jiyaneke nû dest pê dike wata saleke nû dest pê dike. Belê. Eva Yanî. ji rexekê. Belê fermo. Belê. Yanî hûn di vê rojê de hûn çi dikin? Rê û resmên vê cejnê çawa birêve diçin? Belê. Em li ba Êzîdiya ev cejne jî cejna Tawusî Melek e. Yanî Tawusî Melek ew kes e ê ku li gorî ayîna Êzdayetiyê hest pê dike aya rewşa Êzîdiya, rewşa welatî bi çi şêwe ye, pêwîstî bi yarmetiyê ve hebe ke Xelata ke zanebûnê ke kesî rêberiyekê bişîne nav vî miletî nav vî welatî ke bikarê ev welata bigihîje hebûtir bêtir xweşî û şadî bêtir di nava wan de bibê. Belê. Bêguman vê rojê de serê sibehê radibin taybetî keç û kurê gênc serê sibehê diçin kulîlkê ciwan ciwan ji nav dexila ji nav zeviya tînine malê û bi devê derî vedikin. Di vê cejnê de bêguman li gorî rengê biharê û ciwanciwaniya wan hêk têne sorkirin û jê re dibêjin hêke sor. Her wiha bi şêweyekî ben, benê rengîn bi hev û dû ve dikin û basimbar jê çêdikin ke bi destê xwe ve dikin bi hêviya ke daxwaziyê wan û armancê wan kesê ke bi destê xwe ve dikin biçine serî. Bêguman cejn û tewaf li ji niha û bi dwayî ve tewaf dest pê dikin ji ber di dema nîsanê de yanî nîsan dibêjê Bûka salê ye ji ber wê jî Êzîdî wekû nimûne di ceş di heyva nîsanê de ti ahenga nakin yanî daweta nakin ji ber dibêjê bihar yanî nîsan tu bûka ser xwe re qebûl nake. Belê yanî ahenga nakin di nîsanê de baş e û zeviya jî nakolen yanî ev tê çi watê? Belê pêwendî yanî ewa pêwendî wê heye dibêjê ke zevî yanî erd abisa. Niho dema wê ye ke hemû tu şîn dibî û hemû din kok didî. Wextê ke tu niha bikolî û niha bixefêrî wate mirov gunehbariyekê dike. Mirov ew dexla, ew tiştê ke divê bête çandin wan binbir dike. Ji bo nîka wê gunehbarî bi ser xwe ve neyne bêguman wê nake û awa jî beşek ji wê ye ke hatina welatî, dexla welatî yanî ev cejna girêdana wê bi xweristê ve heye û parastina xweristê û parastina hebûna tiştê li welatî. Belê. Yanî hûn di vê cejnê de hûn diçin hûn seredana Laleşê dikin yan yanî piraniya we li gundê xwe, li malê xwe vê cejnê pîroz dikin? Bêtirê vê cejnê ne wekû cemayê. Cemayê bêguman bêtir li Lalişê tête pîrozkirin. Ew kesê nêzîkî Laliş bêguman diçe Laliş pîrozbarî dike, xweştir e û ew pîroztir e. Lê her kesê li gundê xwe, li devera xwe, li navça xwe pîroz dike û wan ahenga li gundê xwe dikin û xweşî û şadî di gundê xwe de li hevûdu belav dikin. Belê. Û ji bilî vê cejnê yanî ya ku tê naskirin bi Çarşema Sor, çi cejnê wê dî hena yanî hûn tê de xwe pîroz dikin? Cejnê Êzîdiya gelek in. Cejnê Navçeyî hene yanî ê deverna hene wekû nimûne di navça aliyê Torê de. Batizmî heye. Li welatê Xalta cejnî tir hene. Lê cejn hene ku hemû êzîdî bi hev re dikin. Yek ji wan cejna êzî ye ke di Desemberê de ye yanî heyva duwanzeha de ye. Cejna serê salê ye ku noka em behsa wê dikin serê taxivin. Cejna Cemayê ye ke di Oktoberê de şeş heta bi sêzdehê Oktoberê ye. Ev cejnê serekî ne ke Êzîdxan hemû bi hev re dikî. Bê ji geşka cejnê deverî hene ji ber ayîna êzdayetiyê ayîneke girêdaye bi xweristê ve, bi tebîetê ve û ewe jî diyar dike ke kevnariya wê çend e. Ew girêdana wê bi xweristê ve jî pêwendî bi tiştê bi sirûştê ve, bi xweristê ve girêdayî ne, wan tişta jî bi naxê cejnê ne. Belê. Belê gelek spas Cengîz Xan siyasemedar ji Elmanya tu me re bû ser hêla telefonê cardî em cejna û pîroz dikin gelek spas ji bo beşdariya te. Di raportekê de ku ji aliyê opozisyona Sûrî ve hatiye weşandin tê de diyar diba, şervanên Artêşa Azad mûşekên taw yên Emerîkî bi kar tînin yên li dijî mertalan. Her wiha wê raporê da xuyakirin ku ev çeka di vê dema dawî de hatina radestkirin bo Artêşa Azad lê bê ku aliyê ev çek radest kirine bi nav bike. Ji aliyê xwe ve çalakvanan dan xuyakirin, ev mûşekên vê dawiyê gihiştina tenê ji aliyê berbijar ji opozisyona Sûrî re bû. Tê zanîn ku welatê Amerîka di dema borî de red kiribû bi piştgirîkirina Artêşa Azad bi çekên pêşketî. Lê gelek nûçe di vê dema dawî de hatibûn belavkirin. Bi niyeta Amerîka bi derxistina xuleyên perwerdeya leşkerî ji bo şervanên lîbral di opozisyona Sûrî de. Lê heta niha hîn nehatiye zanîn ku Amerîka dest bi vê perwerdeyê kiriya yan na. Di kongirekî rojnamevanî de li New Yorkê Komîta Lîkolîna Navdewletî derbarê ew wêneyên eşkencê di zindanên rejîma Esed de got, Ew wêne rast in, tu goman tê de tune ya ku ev rûniştina girtî beriya niha li ser daxwaza Ferensa hatibû kirin ku armanca wê ya yekê ji bo gengeşekirina raporta Caesar ya ku bûye belgeyek fermî ji ew belgeyên encûmenê ku bi 55,000 wêne piştgêr kiriya ku beriya niha di zindanên rejîma Esed de hatine girtin. Ji aliyê xwe ve dadmendê giştî yê Dadgeha Sierra Leone yê berê û endamê Komîta Pisporên Raporta Sîzar amade kiriya David Crane got, Sezakirina ew kesên tawanên cengî li Sûriyê kirina bi riya çar emrazên tên kirin. Emraza yekê avakirina dadgehek Sûrî niştîmanî lê ev yeka di vê rewşê de gelek zehmet e. Duyem avakirina dadgehek herêmî li ew tawanên li Sûriyê tên kirin. Ku ev rê jî dibe ku aliyên herêmî destkariyan tê de bikin û alîkarî tê de heba. Egera siyem avakirina dadgehek navdewletî li gor hevpeymanên navdewletî lê egera çarem ya herî li pêş a ew jî tê bi guhestina Encûmena Ewlehiyê Dosteya Sûriyê bi tevahî bo Dadgeha Cînayeta Navdewletî. Ajansa Ragihandina Ferensî li ser zarê endamên mêlîşyatên Hizbullah eşkere kir ku hijmara endamên wan yên ku li Sûriyê eşkere dikin 5000 kes derbas kiriya. Ji bilî ku li ser çawaniya leşkerkirin û perwerdeya wan û çawa hatine guhestin bo Sûriyê eşkere kiribûn. Her wiha di werdiyên hatin eşkerekirin ji Ajansa Ragihandina Ferensî re Leşkerkirin di nav refên Hizbullah de bi tevlîbûna gencan û tenê 18 salî dest pê dike. Ku pêwîst e ew gencê leşker oldar ba û paşî tên perwerdekirin li devera Bîqa di dirêjiya 40 ta sê mehan li ser çekên sivik û piştî wê yekê endamên şervan tên şandin bo welatê Îranê ji bo dîtina perwerdeyeke taybet ku digihe du mehan û tê de perwerdeya bikaranîna çekên giran dibînin berî şandina wan bo welatê Sûriyê. Rêveberê Saziya Rewşa Awarte ya Serokwezîrê Tirkiyê AFAD ragihand ku li Tirkiyê tevî 224,000 penaberên Sûrî yên ku li kampan dijîn, bêhtir ji 900,000 penaber li Tirkiyê dijîn. AFAD di daxuyaniyekê de diyar kir, piraniya penaberên Sûrî yê ku li derveyî kampan dijîn, li bajarê nêzîkî sînorê Sûriyê dijîn. Di daxuyaniyê de got ku pereyên heta niha ji aliyê Neteweyên Yekgirtî ji bo penaberên Sûrî re hatina 200 milyon dolarên Amerîkî ne. Li gor heman daxuyaniyê, perên ku Tirkiye ji bo penaberan xerc kiriye, ji bilî ku miletê Tirkiye di nav xwe de alîkarî daye, bêhtir ji du milyar û 500 milyon dolarên Amerîkî ye. AFAD her wiha eşkere kir ku heta niha di nav 170 kursiyên pêşeyî ku li kampên Tirkiyeyê hatine vekirin, nêzîkî 40,000 penaberên Sûriyeyê bawernameya wan kursan wergirtine. Nûçeyê me bi dawî hatin, em ê ser nûçe li bîra we bînin. Hêzên YPG endamekî serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya girtin. Li Hesekê bombeyek li pêş nanpêjê hat teqandin. DAIŞ destê xwe danî ser bajarê Sor li Dêra Zorê. Mûşekên taw yên Amerîkî gihiştin Artêşa Azad. Komîta Lêkolîna Navdewletî, wêneyên hatîn belavkirin di zindanên Sûriyê de rast in û çar rê hene ji bo sezakirina tawanbaran li Sûriyê. Ajansa Ragihandina Ferensî, rahênana Hizbullah û çûnetiya şerê wê li Sûriyê eşkere dike. Ji arkê nûçe ji wer hatin pêşkêşkirin her azad bin.